Li Başûrê Kurdistanê kampa Goêlan heye. Kesên ku li wê kampê dimînin jî koçberên me yên Rojavayê Kurdistanê ne. Hinek ji koçberên wê kampê yên ji Kobanî û ji Efrînê li derveyî kampê li bajarê Kelek ji xwe re zevî kirê kirine, kirine bistan. Di bistanê xwe de milûxiyê diçînin, xiyar in, îsot in, tomatês in û gelek sebzeyên din ên havînê çandine. Ji ber ku bazara milûxiyê germ e û daxwaz li ser gelek e, pirraniya wan milûxî çandine. Vê ji we re bêjim, her kîloyek milûxiyê bi 500 dînarên Iraqî ye. Kesek piştgiriya wan nake. Dibêjin eger ji bo wan piştgirî hebe ew ê wî karê xwe bikin proje, berferehtir bikin. Ronak Qewas ev VT amade kiriye. Ev baxçe li navçeya Kelek ya ser bi Duhokê ve ye. Lê cotkarên van baxçan penaberên Rojavayê Kurdistanê ne ku li herêmê zevî kirê kirine ji bo peydakirina debara jiyana xwe her wiha ji bo zêdekirina berhemên çandiniyê li Herêma Kurdistanê. Em bi xwe berê li Sûriyê muzarî bûn. Li Sûriyê jî Sûriyê xerab bû. Me zîraetê xwe, malê xwe, motorê xwe gî cida hiştin em revîn hatin vi derê. Ê li vi derê şixul tune. Însanî wekî min bi emir nikane heyala şixul bike. Û ew nake min se kir Kurdistan bi xwe bi hewcî hişînayê, hewcî keskiyayê, erdê xwe zor e, avê xwe zor e. Em dixwazin ino fêdakê ke em ew zetî em fêdakê li hikûmetê herêmê yî bikin. Ew gelek corên keskayiyê diçînin wek îsot, bacan, garis lê beşî herî zêde çandiniya wan milûxiyê ye. Bikin em hatin Em fikiriyan fikiriyan me got em zîraeta miroxî bikin. Me zîraeta miroxî kir ne û şewal tune û kar tune bi çi bikin em. Kirî me seyra car kirî em pê dibina merselen Hewlêrê, em dibina Behrikê, em dibina Kesnazan, em bi kî derê digerînin. Li kê digerînin ev qerşî miletê me Sûrî li hewesê li miroxî dike miroxî dixwe. Niha miletê vê re ew jî hû dibê dixwe ye. Di nav her baxçeyekî de nêzîkî deh karker kar dikin. Cotkar dibêjin ew piştevaniyê ji ti kesî wernagirin, lê eger hikûmeta Herêma Kurdistanê piştgiriya wan bike wê çandiniya wan baştir bibe û bikaribin berhemên zêdetir biçînin û karker jî zêde bibin, wê demê dikarin berhemê xwe bo welatên derva jî bişînin. Bes em dixwazin tetewur zêde hebe, wextê dehm hebe, dehmek ji munazamakê de hebe ya ji însanê zetî de hebe ez dikarim meşrûê fere bikim. Niha 10 umar li cem min dişixulin ez karim bikim 50 umar, bikim 100 umar. Muanetê me êg em ji hikûmetê herênê dixwazin, êg ji berî giya şadê me umûmî nadin me, şadê me niha xisûsî didin me. Makînê hemil dibe memnû em bajin. Ê va ewa jî bi makînê hemil de rê sûkê. Piraniya van cotkaran xelkê herêma Efrîn û Kobanî yên Rojavayê Kurdistanê ne, li kampa Guêlan ya li parêzgeha Duhokê dimînin. Gelek ji wan heman kar li Rojavayê Kurdistanê dikirin. Ronak Qewas, Rûdaw.